Cîhetnek mecihûl e, xerabiyê dixwazin û dixwaze ev yekêtî beravêtî bibe. Belê temaşevanên hêja karvedana ser ofîsa ENKS karvedanên vê êrîşê çi ne? Em dê li gel Nafî Abdullah endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê ji stûdyoya me yê Qamişlo bigirin desta dembaş kekê Nafî. Kek Nafî di demekê de ku Peywendiyên di navbeyna ENKS û PYNK de birêve diçin, diyalogek birêve diçe. Lê heman demê li Rojava li Başûrê Kurdistanê êrîşî pêşmerge tê kirin, êrîşî ofîsa ew tê kirin li Rojavayê Kurdistanê li Dirbêsiyê. Gelo girêdana girêdanekî van tişta hûn dibînin kekê nafe destpêke de wê bibis. Belê silav ji te re û ji hemû temaşevana re. Em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em va kiryarên ku çê dibin xe bi taybetî ev kiryara ku çêbû li bajarê Dirbêsiyê li ser ofîsa Encûmena Niştîmanî Kurdî û her wiha Li ser siyarê welatiya em şermezar dikin û bi rastî dilsarîkê li cem miletê me çêdike. Bi taybetî em di diyalogê de ne em û terefê dî. Em naxwazin ev tiştê hanê rû bidin. Dikevine warekî de ku ev diyalogê hanê hinekî lawaz bibin û bikevine astengiya de. Ser pirsa te in û peve têne girêdan. Helbet tiştin hene yanî. Wexta rûdanê ku çê dibin li Başûrê Kurdistanê bandora wê heya li Rojavayê Kurdistanê. Lê ez dibêjim gereka ew bandor negihê wê astê ku em êrîşî hev bikin çi li ser ofîsa bê û çi li ser mal û milkê hemwelatî hevwelatiya bê û çê jî li ser ragihandinê. Gereke em rêz û îhtîramê ji hev re bigirin û em karibin va kêşê hanê bi diyalogê çareser bikin, çi li Başûr bê çi li Rojava bê. Lê em dibînin ku Kurdistana Sûriya xelkê wêne di zehmetîke mezin de derbas dibin, tevlî wilo jî ev kiryarê hanê metirsîkê dikine dilê xelkê de û fewdakê çêdikin. Em dibêjin Îro roj hevwelatiyê me yî ku mane li ser xakê dixwazin wa jî ji dervî sînora pişt sînora bixin. Bê xelkê hanê ev heşt sal neh salê xelkê ne bê kehrebe, bê av, bê mazot, qenînê gazê kirine ser bîtaqa, mazot kirine ser bîtaqa, kehrebe rojê saetekê di saeta tê. Yanî ev xelkê hanê veqa zehmetiya dikişênî. Bi ser de ez sîlah bi kar bênim ser ofîsa û ez molotofa bi ser siyara de bi rastî ev tiştekî xirab e û nakevê xizmeta yekrêzî û yekhelwêstiya gelê Kurd e. Kekê Nafî nuha serokê xwe cihiya ENKS'ê ê Dirbêsiyê jî destnîşan kir ku armanca vê êrîşê diyaloga kurdî-kurdî ye. Nuha ji aliyekî ve gelek aliyên ku ji derveyî ENKS'ê ne yanî girêdayî PYNK destnîşan dikin dibêjin ku divê ev diyalog serbikeve, em dixwazin diyalog hebe. Lê kiryarên wisa di destê yekem de pêwîst nake ku ji aliyê PYNK ve û ji aliyê HSD ve ku aliyekî garantörî ya van pêwendiyan ve jî ku bê şermezarkirin û li hemberî wê jî helwest bê girtin. Kak Cemal ji xwe ev tê xwestin. Yê ku îro xwe kirine desthilat, sultat emr el waqi û bi vê îdarê bi rastî mixê me birine hingî westê îdara xwe din. Yaxe ev îdara ku nikarê hîmayeta milk û samanê xelkê bike. Nikarê ofîsê xelkê biparêzê. Ma pirsek li vê dê tê kirin. Ma ev heşt sal bes ofîsê Encûmena Niştîmanî Kurdî têne îstihdafkirin. Bes milk û mal û samanê xelkê ku bi ser Encûmena Niştîmanî Kurdî ve têne îstihdafkirin. Şexsiyatê wan têne îstihdafkirin. Ma qey rojekê ofîseke bi ser Îdara Zatî ve nayê îstihdafkirin? Ma qey ofîseke bi ser partiyê PYNK'ê ve nayê îstihdafkirin yan şexsekî wan? Ev bi qenaetê min karekî munezem tê kirin ji bo ev yekrêziya hanê yan jî ev rêkeftin ku birêve diçin, ev diyaloga ku birêve diçê. Hilweşê yan jî zehmetiya jê re çêkin demeke dirêj bibin di vê diyaloga hanê de. Bi rastî dirêjbûna wê jî nakevê xizmeta yekrêziyê de. Kekê Nafe her wiha dixwazim wê yekê ji te bipirsim niha te destnîşan kir hin bûyerên ku li Başûrê Kurdistanê rû didin. Bi mixabinî ve diyar e ku li ser erdê li Rojavayê Kurdistanê jî tesîrekî xwe nîşan didin. Gelo aliyên Rojavayê Kurdistanê ku bi aliyê yekrêziyê ve diçin û li ser erdê raya giştî ya Kurd piştgiriyeke mezin jê re destnîşan dike, çi peywendiya kiryarên pkk ku li Başûrê Kurdistanê dike, êrîşî Pêşmerga dike, êrîşî Serweriya Herêma Kurdistanê dike, êrîşî rêkeftinên navneteweyî ku li Başûrê Kurdistanê pêk hatine dike, Çi bandora wê divê li yekrêziya Kurdî hebe? Yanî yekrêziya Kurdî divê ne li gora berjewendiyên xelkê Rojavayê Kurdistanê birêve biçe? Ez ji xwe vêya te tekez dikim û tiştê çê dibin li Başûr divê bandora xwe li Kurdistana Rojava neke. Yanî tiştê li wê derê em dixwazin ew bi diyalogê di nav xwe de çareser bikin û em bi hêvî ne jî ku ew kiryarê ku dibin careke dî rû nedin. Lê pkk cihê wê ne Kurdistana Başûr e. Pkk cihê wê ne Kurdistana Bakur e. Karê wê ne divê li Kurdistana Bakur bê Ev êrîşê wêna li ser dam û dezgeh û muesesatê Başûr bi rastî nakevê xizmeta yekrêziya Kurdî di her çar parça de. Ji ber wilo em dixwazin rêzê bigirê li îtîfaqiyatê navbêna Hewlêr û Bexda û saha wanê jî bihêlê ji war e. Û li vir jî li Kurdistana Rojava xelkê me yî ku bi hevdû re mufewedat dikin wek Encûmena Niştîmanî Kurdî û Partiyê PYNK'ê nehêlin ku ew tesîratê Başûr li Rojava bibin. Ji ber îro roj em bi hacet in ku ev îtîfaqî bi ser kevê ji bo xatirê ev kesên me yî ku wek te anî ziman Li benda wê ne bê çiqasî cada kurdî li hêviya vê rêkeftinê ku bi ser kevê, bi rastî jî ev her du aliyê hanê bihêlin ku ev rêkeftin bi ser bikevê û dilê xelkê jî şad bibê bi vê rêkeftina ha. Her di vê çerçeweyê de ez dixwazim ji te bipirsim kekê Navê nuha ENKS bi desta xwe yê serkirdayetiyê bi partiyên xwe ku di nav ENKS'ê de endam in her destnîşan dike ku Piştgirî diyalogê ye, rijde ku ev diyalog ser bikeve. Gelo di nav peyeneke de hin alî hene bi rastî ku dixwazin ev diyalog ser nekeve? Bi tekîd kesin hene nexwazin ev diyaloga kurdî-kurdî bi ser bikeve. Astengiya têne pêşê, carna di ragihandinê de û carna li ser zemînê di praktîkê de jî bi kar tênin û ev êrîşa li ser ofîsa me li Dirbêsiyê û êrîşa li ser milk û samanê xelkê dikeve wê derbarê de. Em dibêjin gereke ev kiryarê hanê rawestin, ev kiryarê hanê ew kesê ku îro xwe kirine desthilat, ew kesê ku îro vê rêveberiyê bi rê ve dibin, aştî û aramî û emniyeta mentiqê ji wa tê xwestin. Hege nikarin emniyetê peyda bikin, berê bidine xeyrî xwe ji bo xatirê ew mekatibê xwe biparêzin, milkê xwe biparêzin, xelkê xwe biparêzin. Lê ev ev dikeve li ser atiqê wa gereke ew hîmayeta xelkê bikin, ew hîmayeta mekatiba ofîsa bikin. Ji ber wilo ez dibêjim ez dibêjim terefek heye naxwaze ev diyalog bi ser bikeve, va kiryara bi kar tîne ji bo xatirê ev diyaloga heke têk jî neçê eleqel teexîr bibe û teecîl bibe. Kekê Nafi niha em li ser ekranê Kurdistan 24 jî dibînin ku çek li hemberê ofîsa ENKS'ê ya li Dirbêsiyê hatiye bikaranîn. Wekî tê destnîşankirî niha li Rojavayê Kurdistanê desthilatek heye, desthilatekê rêvebiriyeke herêmî heye. Daxwaza we ji vê rêvebiriyê çi ye ku pêşî li van kiryaran bê girtin? Her wiha daxwaza we ji raya giştî ya kurdî çi ye ku hemberiyê kiryarên wisa seknek çawa destnîşan bikin? Kak Cemal, rêgirî li ber va kiryara yekrêziya, îtîfaqa, heger. Ev îdare û Partiyê PYNK'ê îtîfaqê bi Encûmena Niştîmanî Kurdî re nekin, ev kiryar wê berdewam bikin. Ji ber alîkek heya tim dixwaze fewdê bike, dixwaze metirsiyê bike dilê xelkê de. Yanî bawer bike pêdiviyê jiyanê li Kurdistana Sûriya li xelkê bûne hisreta. Yanî kesên hene bi dû va kiryara de ne. Ji ber wilo yekrêzî çê bibe û îtîfaq bi ser keve û bi serî bibe em bi hev re em ê karibin bibine rêgir li ber va kiryarê hanê. Û heger ew nikarin wek te anî ziman reya giştî em dengê xwe bigihêne dewletê cîhanê, em dengê xwe bigihêne rêxistinê Mafê mirova ku va kiryara bisekinînin û tedexulê bikin nema bihên ew xaseten dewleta Amerîka ya ku îro garantor e di navbêna Encûmena Niştîmanî Kurdî û Partiyê PNK'ê de û karibê sînora ji va kiryara re deyne. Belê, spas bo te Kekê Nafa Abdullah, endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye û ji Qamişlo Tilgel.